Pêşengeha alavên elektronik anko CIS di asta teknolojiyê da pêşengehek herî baş ya cîhanê ye. Wekî tê zanîn ev mijarek mezin e ku anniha gelo çend tişt bi înterneta bi têl anko bi înterneta bê têl e. Lê CIS da li ser bersivên teknîkî yên bo pirsên tenduristî, silametî û robotik jî disekine. Ev bo kesên serqet berjewendiyek taybet e. Pêşengeha CIS ya îsal ka çawa teknolojî dikare jiyana van kesan hêsantir bike jî dide berçavan. Wekî vê alava ku digel hemû kursiyên çerxdar yên elektronîk û li gor awirên rûyên bikarhênera tev digere. Çêkir Paolo Pinheiro dibêje ku ev alava ji kenînek îlham girtiye. بری چند مهان الباله فرگه بوم لبندا فرا خوبم من کجاک لسر کرسیا چرخدار دید نکاری و دستونگی خوب لوینه لیکنی نگلکی شیرین سر دم و روی وی دیار بو و مزانی بوگو امکارن سر بورا خواهد دوار روبوتیکو هیمبونا کورده داگو امکار بن بهلن او کنی ناوی کار به کرسیاوی کنترل بکن. Bikarhenerên wekî Eric Ingram dibêjin ku hinek dijwariya hînbûnê heye lê kursiya çerxdar ya bi awirê rû tê kontrol kirin dixebite. Karînana kursiya çerxdar di destpêkê da hinekî bi zehmet e. Karînana awirên rûşûna formên tevgerên bi dest da hinekî tevlîhevî çê dikir. Lê carek bi demekî hûn bikar bînin û kontrolkirinê hîn bibin dibe tiştekî pêrtir süruştî û karanîna wê gelek rehet dibe. Çareserkirinên bo kesên bi astengiyên dîtinê jî heye. Jeffrey Fenton ji iSightê dibêje ku berçavkên wînê elektronîk dikare bo kesên bi astengiyên dîtinê cîhanek nû veke. Dibe ku hin bi wê astengiyê bijin mîna Rosayê. Lê gava hûn berçavkên îsayê bidin berçavên xwe, hûn dikarin hûrgîliyek li ser kaxezek an ku çavê kesekî da bibînin. Rosa Henderson berçavkên iSightê gelek ecibandiye. Ez tiştan dibînim ku heta niha tu caran min bi berçavkên asayî nedîtine. Bo wê jî ev bo mirovên bi astengiyên dîtinê tiştkî mîla şoreşgeriyê ye. Sikat kim ji bo kesên ku dijwariya wana girtina tiştan heye lepikek çerm çêkiriye ku alîkariya van kesan dike. Ev alap alîkariya van dike da bikarin destê xwe bi xwe daxin, da bikarin çalakiyet biçû bikin wekû didan şîştin û dergehvekkirinê yan bi destgirtina fincaneka qehwê. Alava bi navê Neomano evê di vê salê da bi nêzîka $10,000 were firotan alavên din ji xwe di bazara firotanê dane.